Rewşa Kurdên Bakurê Kurdistanê her burde diçe xirabtir dibe. U tê xuya kirin ku Erdogan piştî ku partiya wî di hilbijartinan de bi ser ketiye, êdînema hesaban ji bandora şerê xwe yê dijî Kurdan re dike. U wisa kiryarên xerab bi ser navçe û bajarokên Kurde dike, lê kiryarên herî giran li her du navçeyên Sûra Amedê û Silûpî ne. Hate ragihandin ku qedexeya li ser navçeya Silûpî û Sûra Amedê taniha didûme û êdî kiryarên ewlekarî û hêzên Tirkiyê nema tenê binçavkirin û gulene, lê niha û li gorî agahiyên dawî ji dohdanên şevê ve tangên artêşa Tirkiyê topan davêjin ser çend taxên Silûpiyê. Lê tu zanyarî derbarî ziraran nehatiye diyar kirin. Hêjaya bîrxistinê got qedexeya dawî ya li Silûpiyê, ev qedexeya pêncan e got di heyama sê mehan de li Silûpiyê têdanîn. Û tê zanîn got nufûsa Silûpiyê 121 hezar e û li heft taxan belav dibin, lê ji ber qedexeyê ji malên xwe derketin û berî dane navçeyên ewletir. Ne tenê Silûpî di wêran û kiryarên qedexeyê de dijî, lê belê navçeya Sûra Amedê jî li gel Silûpî êşê dikişîne. Ji ber li wir jî ev heyama meheke ye got qedexeya derketina derve hatiye ragihandin û hêz û polîsên Tirk li wir jî kiryarên xirab dijî Kurdan pêk tîne. Û taniha nêzî deh welatiyên Kurd şehîd ketine û hejmarek jî hatine binçavkirin û taniha çarenivîsa wan nediyar e. Belê li gel Sûra Amedê û Silûpî jî ji roja 16 tebaxê û taniha li 15 navçe û bajarokên Kurdî li Bakurê Kurdistanê qedexeya derketina derve hatibû ragihandin, hin ji wan bi dawî bûn û hin jî taniha dûm dike. Û ji ber wan kiryaran nêzî 200 hezar welatiyên Kurd koçî bajarên weke Enqera, Stambul û Izmîrê bûne. Her wiha li gorî rêxistina mafê mirovan ya Tirkiyê got biryara qedexeyê bandoreke xerab li ser rewşa 1,300,000 hezarî lîstiye bêhtira wan welatiyên Kurdin. Wisa hate xuyakirin got dîsa dewleta Tirk vegeriya dema notî got di wan çaxan de bi dehan gund, navçe û bajarokên Kurdî bi bihaneya şerê dijî PKK hatin valakirin.